Êvara xewa çavê min nayê. Berî terazûn ezmana rawesta qurqê hat û pala xwe dayê. Yek ji rêûrismên oliyên mezin û herên serekî li nav Êzidiyan de seredana Pirsgeha Lalişa Pîroz û mezargehên diyên Êzidiyan e. Mezargeha Mehmed Reşan jî yek ji wan mezargeha ye ku salane Êzidî bi merema ku hêviyeke wan hebêt ya her meremeke dî bêt ku seredana wê derê dikin tên ji xwe re dua û dirûza dikin û daxwaziyê dikin ku ew meremêt wan bicî bên. Wekî Hesen el-Besrî, Denûn el-Misrî, Îbrahîmî Adema. Mezargehên oliyên Êzdiyan gelek in û Êzidî disor in li ser ziyaretkirina wan. Her yek ji wan mezargehan ji bilî pêgeh û pîroziya wan a olî li ba Êzdiyan rê rism û erkên wan yên taybet heyne. Mezargeha Mehmed Reşan jî ku dikevête bakurî devera Başikê li binara Çayê Meqlûbê yek ji wan mezargehe ye ku xêzana Êzidî bi berdewamî qesta wê dikin û her sal li werzê biharê de Êzidî ziyareteke taybet dikin ji bo da baran bibarêt û xêr û bereket bo hemû giyaneweran li ser rûyê zeviyê peyda bibêt. Li gor û bîr û bahwerên Êzdiyan, Mehmed Reşan xwedawendê baranê ye û li gorî jêderên dîrokî peyva Reşan ji reşandina baranê hatiye. Em micêwrêt Mehmed Reşanî. Ev hale me têt xêra xwe tînêt, têt twaf dikat, em mecbûrîn em firavînê çêkeyn, Bo şîvê bid em şîvê çêkeyn, bo sibê bid em sibê ser têşta wî, em xizmeta mêvana bikeyn û em duaya bikeyn û bi xêr û xoşî û bi silametî biçine mala xwe. Asasa me micêwirê Mehmed Reşan e, em pîrê Mehmed Reşan î. Nabid micêwir asasa min nebid kes nabid. Ez dê sibeykê rabim ê me hêre hebadeta xwe kem ya sibê û ya nîvro û ya hesrê û ya hêvarî û dê tewaf kem Û dê bi xwe duaya ji wî kem, ew bo me duaya ji Xwedê bikin û me bisitirînin. Vê carê her kesekî bi şiklekî. Ê ku yê hey dê eyalê wî Xwedê piçûka nadetê. Em dê çîn deriyê miraza bo re vekeyn Rebbil Alemîn ji kerema xwe dê ji duaya wî dê Xwedê piçûkî detê. Wê hey rizqê wî kêm e. Ew dê tehêre em dê bo re duaya keyn Xwedê rizqê wî zêde ket. Wê hey êkî tehdewa lê kirî ûy feqîr e û niqartê, dê dê bêşte me pîr bû min bake Me'mer Reşan heqê min bête standin. Em dê bi xwe bakeyne Me'mer Reşan heqê wî bête standin. Vêcar her êk têt bi şiklekî, her êkê şiklek wê hey bi xwe bêt recaya ji Me'mer Reşa bikin. Û hemû kes têt. Bes micêwir ez duaya dikem çengu em eva ewqafa Êzidiyan e û em micêwirê di Mehmed Reşanîn. Her kesekî bêt em dê duaya bo rakin. Halê me bilinga zar eva ya û sirêt ezmana qêrîne û reva eyf û mixabina bixwazin extiyarê giran mîrêt adil. Wekî Hesen el-Besrî, Denûn el-Misrî, Îbrahîmî Adema Tirka text û fer Xuristanê da ser xadira îmanê. Rastî zêwa Mehmed Reşan navê zêwê ji zêdebûna keremê hatiye ku her ciyekî heker nebine 365 yan 366 digel hijmara rojê salê hinde xas lê temam nebin di nav ola êzdiyatiyê de nabite zêw. Her ciyekî bûye zêw ma raman ew e ku inew li jimara rojê salê ku nîşangeyê di xasa lê temam bûyne Hind xas li wê der hebûyne. Hind kerem zêde bûye, zêdeyî salê dibêjinê zêw yanî keremza. Zêdebûna batinê û keremê ye li wî cî. Bez bi navê kê ye ew kesê ê serekî ku ew zê û bi navî ku hemû li wî bûyne mêvan. Li hêre cê Pîr Mihemed Reşan e, weliyekî salih e, ji çîna pîraniyê ye. Hemû xasêt çak û xasêt Xwedê li wî ser wî de bî lê bûyne mêvan e. Di ku di mêjoya me dîtî de û niho ye nivîsî Li cema hezar û sala 1110 ê ev mezargeha hatiye avakirine îzayînî û ciwamêrê Şîxadî li gel coqeta xwe ji Lalişê hinde xaz li gel xwe înayne ew ji hatîne bûyne mêvanê wî ya li sala 1125 ê. Bûyne mêvane li vê zêwê û Pîr Mihemed Reşan pêşwaziyeke baş bo rakiriye. Bi rastî di pêşiyê de deyka çak çû pêşiya Şîxadî wan xasa û Mihemed Reşan got, Wek tecruba îmanê yanî got cara ewil e têne vê dirê û min nedîtîne, got hema ez ê çima di aliyê birkê de li birkê xwe veşêrim ka ew dê çawa ji kerema zêde, ji batina zêde dê min nasin û dê min bînin. Ji demê deyka çak pêşwazî kirî bi rastî navê deyka Mihemed Reşan Daygul e. Wextê çûye pêşiya Şîxadî, Şîxadî gotê tu bi xêr hatî deyka çak, ji wê hindê de heta nû em bêjinê deyka çak navê wê bûye deyka çak. Gotê ka Pîr Mihemed Reşan? Gotê Ezîzê min li ba te eyan e. Şêx Hadî dest bi duayekê kir û ew dua bire serî û di deng ji tava hat û maşela birq û birûsiya lê da û baranek barî. Ev mizargehê no em lê dirûniştî, ev zêwa tijî av bû. Maşela ji rehma Xwedê û wê duaya Şêx Hadî kirî. Neçar bû ciwamêrî Pîr Mihemed Reşan ji birkê derkevt, gotê were min tu bi îmanê nasî. Vija wextê hatin û çone destê kidû û li vê dirê rûniştin. Piştî çendekê li nigmayîn yanî heke em bêjîn bo mawê çende mijmêreka û firavîneke baş bi wan çêkir. Hindek pisyar şê kidû kirin, hindek daxwazî şê kidû kirin. Daxwazek şiyêt Mihemed Reşan ew bû ku ew dua wî kirî û ew baran barî Şîxadî wê duayê bide tê. Belê bi dilekî keyfxweş Şîxadî ew dua lê pîrozî kir û ew dua baranê da Pîr Mihemed Reşan. Gotê her serê heyva du em dê bêjîn û hata dimayîka dê bêjîn serê heyva sê hata dimayîka heyva çar bo mawê du heyva teheq bihêt û vê duayê bikey li deverê çî kesê no jî Em dibêjîn gundên me yê di Baskê Şêxa, em deh 12 gund pêk ve digirê dayne. Niho hemû êzî jî bi tiriya wan bi rastî qesta vî mizargehî dikin li heyva yanî di werzê biharê de em bêjîn xêrê kom bidikin tîn nevê derê daxwazê ji Xwedê û Mehmereş dikin Xwedê û Mehmereşan dikin ku Mehmereşan bidete xatira wan û hêviyekê bike ji Xwedê Teala û ew dua Şîxadî daye wan Ku baranek bibarit bo xêr û bereketa dexl û danê wan û devera wan. Halê me bilingaza eva çunîna halê me bilingaza eva çunîna ya ya Eva dergehê Miraza ye ku dikevête nav avahiya mezargeha Mehme Reşan de. Li gorî behweriya Êzdiyan her kesekî mirazeke wî hebêt, heger ev dergeh jê re hata vekirin, miraza wî wê hasil bibe. Rêwrismên vekirina vî dergehî jî divê ji bal binemala micêwrên mezargeha Mehmed Reşan bêt û ew kesê bivêt miraza wî hasil bibe, pêdiviye sê caran digel dua û diroza li vî dergehî re derbas bibe. Xwedê em ê tatîne ber Mehmed Reşan vê şivekê xwe pavêynê û deriyê xêra bo me bêne vekirin û em tên bi xwe dua dikeyn û xwe tavêyne ber û her sal heyva çar tên biharê ser birê di xwe tînîn bexik bit karik bit lê hatine dikujîn û dikeyne zad û têk dadixoyn û heta esrê li hêre dibîn û têyne mala xwe. Hemû tên xwe tavênê bi xwe deriyê mirazê vedikin çî miraza hebit ya dilê wan bi xwe dixwazin. Û bi xwe tavênê û kar ka dikene xêr û bex ka dikene xêr û ê gustîl kire xêr û xêr e ji dil e. Bo me deriyê di xêra vekey Mehmed Reşan û her sal bi xêr û xoşî bêyne ber te. û bi xwe duaya dikeyn. Dibêjin xêr e, heçiyê dîlanê biket. Erê bi Xwedê. Navê duristî Mihemed Reşan e. Mihemed Pîr Mihemed e, kurê Pîr Reşan e. Gund jî mewcûd e. Ji bilî ber Mihemed Reşan em dijîn û gundê Mam Reşa. Mam Reşan yanî ev xwe gundê babê Mehmed Reşan e. Bi rastî bi navê wî heta nû hatiye navkirin û têre de bo me îşare jî amajeya pêdayî Şerefnama Şerefxanê Bedlîsî dibêje eşîra Mamreşî teqrîbe bûye hezar sal. Li ser demê wan jî teqrîbe ve hidûdê hezar salî ye. Eşîra Mamreşî hebû, eşîra babê Pîr Mihemed Reşan e û babê Reş ji vê derê bû, ev xwe Mihemed kurê Pîr Reşan e. Şangeh nîşana wan e, nîşana wê hindê hatiye û li wî cî rûniştiye yanî li vê derê bûye. Kerema xwe li vê dirê diyar kiriye bo xelkekî xelkê qesta wan kiriye, êkî êş û azarê duyê hebin, êkî nesaxiyek û tengaviyek û nexweşiyek lê peyda bî. Hatiye vê zêwê ye, ji hemû aliya ve xas gelek lê bûyne. Mehmet Reşan gotiye, ev filan xasî rûniştiye be kerem kenikî bo ra rê niye û êşa wî çareser kiriye. Ji vê hindê dibêjinê zê û keremeke zêde li vê dirê peyda bûye, ji xas û babçaka Li mala Mehmet Reşan, li mizargehê wî, li zêwa Mehmet Reşan. Em hatine ziyaretê lêre û em xwe havêt û ev 34 sal em li gundê xelkê û em bi xêr û xweşî belkî ev derga em çûne mala xwe û ji ber hosa em hatin. Xwedê par em hatî bo bihar bû û noka ji em hatinî. Xwedê kerîm hata em çûne mala xwe. Belkî em heger em çûne mala xwe belkî xêra xwe em înî û em xwe havîne hêra. Ji ber dinya xirab bû ser be û mala me çû û tu çû mala me nemaya. Mala me sot û tiştekî mala me nemaya. Em havêrna ev derge belkî heqê me bistîne. Her li teniştî mezargeha Mehmed Reşan mezargeheke din heye bi navê Mezargeha Dayika Çak ku li gor jêderên dîrokî ev mezargeha Dayika Mehmed Reşan e. Dema her êzdiyek qesta Mehmed Reşan biket, pêdiviyek qesta mezargeha Dayika Çak jî biket. Ava dayika Çak e, dayika Mehmed Reşan e. Wextê xelkekî me têt tête ber Mehmed Reşan ziyaretî dibe, têt ber dayika Çak ziyaretî dibe ew daykeke pîroz e. Pêş biçine ber Mehmed Reşan xwe tewaf biket û paşke dên ber dayika Çak şik ziyaretî bin. Ez duaya bi wan dikem û ew ziyaretî dibin û ez duaya jê re dikem. Bi Xwedê li xir wextî tên bes neqla sefera wa hey li wê der wî wextî gelek xelk têt bes her roj alem têt yanî xas çarşemba û îniya xelk gelek têt. Em hatîn seredana Mehmed Reşan bikin hemar sal tên. Wextê seferê tên û wekî dî jî yanî bi ewqatê tên em tên xwe tavêne Mehmed Reşan ê mirazeke bet xwe tavête Mehmed Reşan mirazeyê hasil dike. Ji îro em ê hatîn xwe pavîne Mehmed Reşan. Em hatîn xwe ziyaret bîn ber Mehmed Reşan û hatîn ber Dêka Çak xwe pavîne Dêka Çak em ziyaret bîn. Bawer ke gelek miraz em ê hatîn pê mirazên me Mehmed Reşan hasil kirîn. Geleke piçûk Xwedê nedayînê hatîn xwe bitîne Mehmed Reşan Xwedê piçûkê dayînê. Geleka mişkilekê bi wan peyda bûyî hatin xwe bitîne Mehmed Reşan mişkilê wan hel kirîn. Mehmed Reşan hêre babil miraz li vê derê. Yanî me îmaneke qewî gelek vî baskê me Mehmed Reşan heye. Her sal, taybet li werzê biharê de Êzidî xêra xwe dibine mezargeha Mehmereşan û li wê derê vê xêrê radestî mala Micêwirê mezargehê dikin û mala Micêwir jî wê xêr û xêratê kom dikin û bi berdewamî û her roj xwarinê didine her kesekî qesta Mehmereşan biket, heger Êzidî bêt yan na. Îro kewê tatîn mêvanêt Mehmereşan in, ez wa xwarinê çêdikem bo wan, yanî çiyekî bêtin karik bit, bexik bit, em dikujîn û ez dikeme zad û xwarinê çêdikem û qedimî ber wan dikem. Xwedê karê min ez xwarinê çêdikem birincê û savarê û mereqê û goştî û mirîşka sor dikeyn û qedim dikeyn bo alemê û her yekî bê ser çava û ser sera bêt em dê yanî xizmetkariya wî bikin bo wan. Savar yê meqbûle simata Mehmereşa Savar e. Yanî bo me bi xêr têtin û em ji bi xêr dideyne xelkê. Savar e, birinc e, yanî çî bêjî, simatê çî yanî ew talab kan em bi wan çêdikin. Xwedê hindek cara du sê cara ka hindek cara carekê tên yanî heta mêvan ka dê çend tên em çêdikin bi wan. Hindek cara du cara sê cara bes neqlê di biharê gelek carî yanî rojê 5-6 cara çêdikin. Birkêt avê, Sê birkêt avê wê teyne li vî mizargehî li vê zêwê. Yek jê birka Mehmereşan e ya serekî ya bêjîn birka baran barînê yanî demê wextê Şîxadî hatî û seredana Mehmereşan kirî, Mehmereşan çûbû tê de. Lewma heta niho çi kesê qesta ber vî mizargehî biket Dê bêjin êkî bînin ji mala Micêwrî. Ji mala Micêwrî êkî bînin bikevne di wê birkê de yan jî wê avê lê bireşînin ji bi xatira wê rojê ku ew dua da biqebilit û Mehmereşan wê duayê biketin ji Xwedê Teala ku baran bibaritin. Û ya duê jî bo ava vexwarinê jî tête bikar înan ku ew birka reîsî ye. Birka duê mewahey ya gurriyatiyê. Hincî kesê gurriyatî lê peyda bêt Heke mirov bêt wî heke giyanewer be jî, dê înin bene ser wê birka gurriyatiyê hindek axê û avê têgil da dê lê reşînin, bi izneha Xwedê Teala mehme reşan wê gurriyatiyê ji leşê wî xilas diket û lê namînit dê sax bitin. Mewa hey birka guhêşê yanî çi kesê guhêş lê yanî êşa guhî lê peyda bit, dîsa heke qesta ber vî mizargehî biketin micêwir deyinit kilîla guhêşê betit wê birkê hilînitin ew şik Berkeke kiçika afwa tê de dê wê kilîlê tê hilînitin bi ser guhê wî vebetin û micêwir dê duayê lê ket. Izneha Xwedê Teala, Xwedêy Muxtedire li xatira Mehme Reşan ew êşa guhî namînit û dê jê qurtal bit û sax bit. Zêwa Mehmet Reşan ev zêwa nîveka êzdiya bûye. Sefera nan û masta eve belge ye bo vê çendê ku ev zêwa nîveka êzdiya bûye. Li hemû xasêt êzidiya, li hemû mintiqêt êzidiya çû Sefera nan û masa nabenê bitir perestgeha Laliş û ber zêwa Mehmerşan. Ji ber hindê eva eva belgeka muhîm e, eva belgeka mezin e. Çimku ev zêwa nîveka êzdiya biya. Berî hatina Şîxadî, Xwedê ji razî, Şîxadî kurê Misafir Hekarî wextê hatî Şamê û hatiye Bexdayê, hate pevrê mezargehî, anî berî hatina Şîxadî ev hezarê sala ev mezargeh lê hebiya û Êzdî Êzdî deşta Herîrê ji zêwa Hesil Meman wextê tatin şevî bûn çûna ziyaret wextê ji Tikrît û Bêcî sefera nan û masa tînya li wê dir akincî bûn. Ev belge bû hindê ku ev zêwa ev hezarê sala berî hatine Şîxadî kurê misafirê Hekarî lê hebiya heş qedîm û zeman de û ev zêwa nîveke Êzidiya biya. Lewma lewma sefera nan û masta berz dibene perestgeha Laliş û ber vê zêwê. مرازاوە بکە هاوڕێ گیان وەرە بەوەستە. و ئەڤە ژی هەر دەرەکە کو کەسەکی ئێشەکەت لەشێ وی دابێت. Eva darê pîroz e ê Mehmed Reşan e, hema ev dar dana ser cê tîşêt, bizniha Xwedê û Mehmed Reşan ew êş namîne. Eva jî deriyê avaya cina têtin, bi rastî tiştekî hêja û pîroz e ku ev mal neya berdaya, ji eşkala wê lê heyn, surrêt heqêt lê heyn, em çawa bêjîn yanî ku cin jî wê lê heyne bi rastî, bez ew jî ser wesiyeta Şêr Mehmed Reşan. Dergehê Hesilmema jî ji aliyê dî ve em dikarîn vî derî re biçîn, yê dî re derkevîn. Eva nîşangeha Xidirlyas û Xidirnebî ye. Xidirlyas û Xidirnebî ew jî çawa em bêjîn xwedawendê di mirazê ne, ji sirra wan ji her û her de hebûye, ji qedîm de hebûye, di pîrozê nav hemû mileta de jî bi taybet di êzidiyatiyê de bi rastî. Çunku me heta qewlek jî heye Xidilyasî ji kevin da dibêjitin demê Mûsa daxwaz ji Rebbilalemî kirî got, Ezîzê min kes ji vê dinyayê ji min alimtir nebû, got heke yekî dî heye li ku dibû? Got Yezdanî gotê ya Mûsa, got ez im alimê hemû ulema li erşa li ferşa li hemû dema, got ji ilmê xwe yê vê dinê, got min hindek wê daye hemû dinê û min hindek wê daye Xidilyasê bi dinê. Fa ilmê wî zêdeyê ilmî ye bi rastî, pîroz e li Xwedê Teala, surra wan e bi xatira et hemû dema ji de et hazir in, em lê nabînîn di baweriya me de ku surra wan e mixfî ye, cê mirazê ne. Sê cara dê li dorê zivirên ji ber ku navê Xwedê bi xwe her sê navê di ewilî têne gotin li her tiştî. Bi rastî gelek qewl û beyt û nesîhet jî li gel de têne gotin çi kesê bête vê derê gelek tiştekî pîroz e. Belê ezîzo şîxadiyo mebtaya hewara hewara ya la ya seyîdî belê bedîl me bûwa kifarayî dehayî kerema Xwedê ew û bifikir ne bedîl e. Belê goyê xwe nedine xafilayan û bexîla bexîla Ya la ya seyîdî lew ronayîş name rabû çobû qendîla îdehayî kerema Xwedê ew. Eva cî mala wî ye. Eva Xudan kerem bû, Mehmereşan Xwedê keremeke mezin dabûyê. Eva mala wî ye, eva ciyê wî ye. Xudan kerem bû, êd Xudan kerem. Xudan kerem her quba ser ava dikan, mezargehê xwe yê taybet bo Şîxadî Xudan kerem e. Mezarê wî herê hey. Şerfedîn Xudan kerem e, mezarê wî. Mehmereşan ji Xudan kerem bû. Ji kerema wî, ji mêrxasiya wî, Şîxadî bi şeş maşa xelat kiribû. Ji ber vê hindê Xudan kerem bû, lewma mala wî ye. Ew ciyê mala wî ye. Serdemê ji kevin de eve lê hebûya. Ji encamê firmana niho mezargehê ê Dumaykêş re rojhilatî ve li wê derê ye ji hezarê sala li destpêka destpêka hebûna Êzidiya çengo ve minteqa me ye Laliş ê vênê erdê Laliş perestgeha me ye her ev minteqa baskê şêxan dibêjin mergeha şêxan anî ku cihê roj parêz e her ji kevin de hebûna me Êzidiya de ev mezargeh lê hebûye. Wekî Hesen el-Besrî, Denûn el-Misrî, Mîr Brahîmî Adema Tirka textebet Xuristanê da û ser xatira îmanê birê Xuda bila şeke nûranî. Ew jî ço. Êzidiyatiyê de gelek xwedawendê teyn, bes xwedawendê herê mezin her Xwedê ye. Me wê teyn bi rastî wekî çawa em bêjîn Xudanê Marî û Xudanê Dûbiştkî û Xudanê Pozî û Pîr Mihemed Reşan eva bi Xwedawendê baranê tête nasîn. Ku çawa Êzidî hemû qesta wî dikin. Bes li hêra di çîna Êzidiyatiyê de ji çîna pîranî ye wî jî mirî dê teyn û şêx û pîrê di xwe jê teyn. Na ev taybetmendiya xwe heyî Xwedawendê baranê tête nasîn û noke jî gelek hozê heyî nav Êzidiya de ku mirîdê twîne em çawa bêjîn hoza Heska û Bilka û Reşka û ev ne ji çiyayê Şingarê ne wê li Şingarê li hêre ji me yê teyîn hindek pêdeyî û hindek hoza Xîskiya jî mirîdê twîne. Her wisa Hekarî, hindek Xetarî. Ev ne jî mirîdît wî ne û foto ferza xwe dine pîrêd Mehmereşan, micêwrê Mehmereşan çite mala wan, mirîdît wî ne her sal dua li wan diket, ew jî foto ferza xwe didenê wek xwedawendê baranê tête nasîn û wî jî mirîdêt xwe hene û wî jî şêx û pîrêt xwe yê tê. De werin, werin xizmilê zêm, heval û hogir, gund û jînar, dayk û bav, xwişk û bira, werin, werin, werina sayar. Daxwizet ku va kul û kesar ka ew dibû lêvê şekrî wextê jê dibarî di roja wayar. Sed heyf û mixabê nema careke dî bibe xebayar.